Îro serê vê sibehê Rûsyayê rêze êrîş li ser paytexta Ukrayna Kiev pêk anî. Di êrîşan de gelek avahî hilweşiyan hat ragihandin ku neh kes hatine kuştin. Her wiha gelek kesên din di bin avahiyên hilweşiyayî de mane. Rûsya rêze êrîş li ser Ukraynayê pêk anî. Rayedarên Ukraynayê ragihandin ku êrîşên Rûsyayê yên li ser Kîevê di saetên serê vê sibehê de pêk hatin. Ev duyemîn êrîşa kujer a li ser paytexta Ukraynayê di nav kêmtirî hefteyekê de ye. Berpirsê leşgeriyê Kîevê Teymûr Tkaçenko li ser Telegramê nivîsand, Mixabin di êrîşê de neh kes hatin kuştin. Avahiyek li navçeya Podîlîskî bi qismî hilweşiya. Li navçeya Darnîsya çend avahiyên pirqatî zirar dîtin. Tê bawerkirin ku mirov di bin kavilan de asê mane. Teymûr diyar kir ku ev avahiyên hilweşiyane yên niştecihan in û got, Ev avahî cihê ku mirov lê radizan û jiyana xwe ya normal dikirin. Li aliyekî din Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihand ku wan êrîşeke mezin li paytexta Ukraynayê Kîyêv û deverên din pêk aniye. Wezaretê zêde kir ku wan tesîsên leşgerî û enerjiyê yên li Kîyêvê û herêma derdorê û balafirgehên leşgerî yên li çend herêmên Ukraynayê hedef girtine. Hat eşkerekirin ku di êrîşê de dron, mûşekên balistîk û krûz hatine bikaranîn. Dengê teqînan li seranserî bajêr hat bihîstin. Şahidên bûyerê anîn ziman ku rêze teqîn li bajar û derdora wê çêbûn û parastina hewayî ji bo astengkirina dronan dixebitîn. Şaredarê Kîyêvê Vîtalî Klîçko li ser Telegramê nivîsand ku avahiyek niştecihbûnê li navçeya dîrokî ya Podîlê hatiye bombebarankirin. Vîtalî got, Mirov ji qatên hefta heta nihan di bin kavilan de asê mane. Artêşa Ukraynayê parastina hewayî çalak kiriye. Daxwaz ji welatiyên sivîl jî hatiye kirin ku ji bo xweparastinê berê xwe bidin stargehan. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky doh êvarê hişyarî da ku Rûsya beriya civîna NATOyê ji bo êrîşên nû yên mezin amadekariyê dike. Zelensky di axaftina xwe de got, Îstixbaratê agahiyên nû dane me ku Rûs ji bo êrîşeke din a mezin amadekariyê dikin. Di heman demê de tevî îdiaya Kremlînê ya kontrolkirina Kostyantynivka jî Zelensky tekez kir ku Şerê di navbera hêzên Kîev û Moskoyê de li wî bajarî berdewam dike. Nifûsa wî bajarî berî destpêkirina şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de di sala 2022 an 78,000 bû. Zelensky her wiha got ku êrîşên Ukraynayê yên li ser Rûsyayê ku di mehên dawiyê de herêma Oralê hedef girtine her roj encam didin. Zelensky zêde kir ku Divê zext li Rûsyayê were kirin da ku aştiyê pêk bîne û wiha lê zêde kir, Kîevê pêşinyarên xwe pêşkêş kiriye û hêvî dike ku di mehên pêş de şert û mercên pêwîst ji bo bidestxistina aştiyeke bi rûmet çi bi zorê be jî çi bi diplomasiyê be werin afirandin. Êrîşên zêde yên Kîevê yên li ser Rûsyayê, bi taybetî jî hedefgirtina depoyên petrol û sûtemeniyê yên Rûsyayê, bandor li jiyana rojane ya Rûsyayê kiriye. Herî dawiyê jî ji ber êrîşeke Ukrayna li ser bajarê Sîvastopolê li wê derê qutbûyîn di elektrîkê de çêbû.